Endamê Rêveberiya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Helebê Cîger Efrîn bi rengekî taybet ji Ronahî TV re axivî behsa him rewşa dorpêçê him jî êrîşên ku vê gavê têne kirin bi giştî dinirxîne û agahiyan jî pê re bi parve dike. Wî got ku êrîşeke dijwar heye. Ji hemû aliyan ve vê gavê êrîş dikin lê belê dikevin kemînan û hejmareke mezin ji wan çeteyan hatiye kuştin. Em her sê taxên Benî Zêd, Eşrefiyê Şêx Mexsûd ji milê çekdar li Wezareta Parastinê ve hatiye dorpêçkirin û gelekî tişt li ser zaten berê hatine qutkirin. Hetanî vê gavê du cara berî vê şer derket, ev cara siyemîn e. Vê carê jî ev sê roj in şer dewam e. Di vî şerî de bêyî ku ferq bixin nav hêza ewlekariya hundir û medeniyan, rastî jî pir bi dijwarî tax têne bombebardimankirin. Ev di birîndarên ku sûretê wî bi tora civakî re hatin pavekirin de belî ye. Ne zarok, mezin in, jin in, extiyar in, bêyî ku ferqekî bixin navberê de pir bi dijwarî Bi çekên giran û bi dronan û bêyî ku ferq bixin navbera hêzên emnî û sêvîlan ya jî malên sêvîlan û cihên hêzên ewlekariya hundirîn bêyî ku ferq bixin navberê şerekî dijwar li ser taxê tê meşand. Lê ez dixwazim vê bi raya giştî re parve bikim. Îtîfaqa yekê Nîsanê ya kî me danîbû berî ku şer derbikeve tam bi du rojan berî wê bi du rojan civînekî me li dar xist û di nav wê civînê de me biryar da ku em saziya trafîkê ya mirûr ku em entegreyî mirûra Helebê bikin. Yanî ji bo pêkanîna îtîfaqa yekê Nîsanê xebat dihate meşandin. Nesekinîbû, civîn nehatin darxistin. Yanî hemû saziyên ki di haletê de hene civîn dihatin darxistin lê hindekî hecet derxistin û li ser vî esasî êrişekî berfereh dijwar li ser haletê dan meşandin. Ê ev sê rojên talî êriş pir dijwar bûye, bi taybet hîro a niha ji her çar aliya ve êrişî taxê dikin. Ji her çar aliya ve êrişî taxê dikin, grûpên kî tên êriş dikin dikevin kemîna hevala bi dijwarî lêxistin. Kuştî û birîndarê wan pir in. Hindekî cî şonde vegerîn, hindekî cî hên dewam in. Lê ev dorpêç û pevçûn û ev şer berfereh hên dewam e. Hêzên ewlekariya hundir sîleha me nê herî giran belkî biksî be yan jî doşkayê 12 nîv be. Lê sîlehên kî tên şixulandin bi bi deha debabe, bi deha metfeî, racîme, Mudaraa yanî di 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 elamê de dinya ji xwe dibîne yanî sîlehên kî têne bikaranîn ne sîlehên ku tu ji hember ew ê bişixulîne. Yek jî em hêzekî resmî ku me hatibû îtîrafkirin yanî em hêzên ewlekariya hundir li Helebê hikûmeta veguhêz îtîraf bi şeklekî resmî vê hêzê kiribû. Ji ber wê ev êriş çi wateyekî wî tune, ev êriş tenê wateyekî wê heye ku êrişî Kurda tê kirin. Êrişî kêmneteweya Kurd tê kirin ve Kurd li hemberî vê jî wê ber xwe bidin û em ê ti cara vê ew ê qebûl nekin. Vê êrişa ku li ser taxê hatiye kirin em ê ti cara qebûl nekin û hetanî talî jî em ê ber xwe bidin.